Apê Cemîlê Qadoyê 70 salî koçberekî Serê Kaniyê ye. Ev 5 sal in tevî malbata xwe li kampa Waşûkanî li Rojhilatê Hesekê dijîn. Ew tûşî nexweşiyê koronîk e, dibêje dermanên wî buha ne û rêxistinên saxlemiyê yên li kampê nema dermanan pêşkêş dikin. Şekir min re yê yek û dext min re yê du du haxeyo û sînga min dêşê sisê. Wala derman ebûyî şeş me ez ser hesabê xwe dikirim. Ava dermanê min ci min ê bê yek jî ê ê îlacê bê ê îlacê ê ê vana henê munezeme henê tune ne. Rêxistina Doktorên Sînonernas dawiya meha borî de hişyarî dabû ku sîstema veguhestina bizîşkî ya derve ya ku ji aliyê Rêxistina Saxlemî ya Cîhanî ve tê fînansekirin li hejmareke kampên penaberan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat rawestandin. Ev yek yekser bandorê li 11 kampan li Bakur Rojhilatê Sûriyê kir, di nav de kampa Waşûkanî. Li gorî rêveberiya kampê, alîkariya saxlemî ji bo zêdetirî 1500 rewşên nexweşiyên demdirêj û 32 rewşên penceşêrê pir lawaz bûye. Li kampê guhdana bi sektora tenduristî pir lawaz e. Gelek nexweşiyên kronîk hene. Ji bilî navendeke tenduristî sê rêxistin hene ku alîkariya tenduristî pêşkêş dikin. Lê dermanên nexweşiyên kronîk bi taybetî dermanên dil pir kêm in. Kampa Waşûkanî di cotmeha 2019 de ji bo mêvandariya 17,000 derbiderên ji ber êrîşa Tirkiyê ya wê salê hat damezrandin. Di nava kampê de rêxistinên saxlemiyê yên xwecehî hewl didin ku bandorên neyînî ya rawestandina piştgiriyê sivik bikin. Xunav Ehmed rêvebira Xala Heyva Sor a Kurd li kampa Waşûkanî ye, eşkere dike ku biryara rêxistina saxlemiyê ya cîhanî bandorê li ser rewşa 200 rewşên nexweşan ku rojane serdana Xala Heyva Sor dikin kir. Yekê meha çara de 2024 beşê em bêjin îhalata hate sekinandin li vê derê li kampa Waşokanî. Ew jî divegerê gor biryarnê biryarê munezemata navdewletî em nikarin ser wê biştexilin em biaxivin tê dema wa sekiniye em nizanin çima sekiniye. Ema wek miletê kampa Waşokanî piçkî bandor kişandin ji vî alî ve emeliyatê barid berê nebûn. Anha jî bûye tiştê acil jî hatine sekinandin li vê derê milet dikeve nava tevgerê de ku çawa xwe tedawî bike. Li gorî Rêxistina Saxlemiyê ya Cîhanî li ser asta Sûriyê 75 ji sedî ji miriyan ji ber kêmbûna derman û amûrên tenduristiyê dimirin. Karbidestên saxlemiyê û derbideran li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê di wê baweriyê de ne ku wê rawestandina alîkariya saxlemiyê li ser 11 kampan wê rêjeya mirinê di nava derbiderên nexweş de zêde bike. Zana Umer Dengê Amerîka, Kampa Waşûkanî.